Hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal ma me lêvî. Weyla xedarê eyn weke marê. Ez kuterê deke. Êvara we bi xêr, xwişk û birayên hêjayî bi xêr. Hûn çawan baş in çixarakê bi hev re vexwin. Ez de şêr ehlên xeyo dilbirîn sindî êvar baş biraw. Bado serçava Zekî Adar Henyar serçava bi xêr hatin û te de bi xêr hatin. Îsa Îsa çawa dî riho. Mesûd Seydo Kezeba min û te ka edmînê min nehatiye. Edmînê min telefona Rebbê telefonê min serê min derketin. Ma telefon bûn çû nebûn çi. Ser çavê min ser serê min êvara tev de bi xêr xwişk û birayên hêja î başî delal. Ser çavê me hatin parve bikin. Tam îro ji xwe re kêlîkê biştexlin. Qaraylan qendîl ser çavê min kezeba min çawa dê rihê me. Sêvîkim tu baş bê. Ew çav kevan û birî qeytan û nizam çi fincan. Ew beşin rîhan. Mihemed Eweynan ma yekûn ez min te nav biraw nav. Meskîn tu çawanî meskîn. Xebat tu çawanî xebat. Hûn tev de bi xêr hatin. Admînê min tu kes nas nakî û ez navî ji ti kesî re nabêjim. Erê Nebî Nebî Xelef Nebî Xelef jî belkî me re bîro. Sêvî kim û tevde baş bin, tevde rehet bin. Em çixara xwe xelas kin, em ê destibawa xwe bikin, ûn jî parve bikin, em ê ji xwe re henekna jî bikin. Çima na kêf kêfa wê ya. Erê ha. Nala Abdulkerîm êgo xebera bidê îro êwarê avêtin. Bravo. Xeber memnû in. Ma bo Çîço mere ma ne 100,000 car min ji bo Çîço re şandiya. Seîd 100,000 car kamîra wî çênabê. Me xwest careke bo Çîço bûa mêvanê me yê gelkî baş wa. Ebo Çîço mêrxas ki ji mêrxasê Kurdistanê ya. Birayê Îsa Îsa çawanî riho? Bavê Rozî na birayê min taîf kir carê. Birayê min Dîk el Abyad çû. Dîk el Abyad min telaqê wî danê. Min telaqê danê û ez heyatê de jî nema gotina min li gotina wî kevê. Min dîkê spî ji ewa hevaltiye tev de avêtiya. Ava birakê Egîd jî me re ya. Çawanî kezeba min o. Tu gihayî malê. Egîd şêrê Kurdistanê, Egîd Otman. Şêrê Rojava. Ez anim navî Xelef Arselan a Egîd. Ka min ewê wî jî nedîtiya. Min Birayê min Mekî Amedî jî me re. Birayê Mekî çavê te maç kim ezîzê min. Kezeba min o tu jî bi xêr hatî birayê Mekî Amedî. Kawa Kurdî jî me re hûn tev de bi xêr hatin. Ev kî ye? Na ez nikarim rajim vê. Ez di layfê de me xwe min ê. De De baş e rihê min ê baş e. Bike ze boxir bê. Ev xwişkek min bû. Xwedê ez dîkê spî efo nakim. Û li ber çavê min spî nabe jî heta ku wan fi'l û finasê xwe ji xwe nedeynê. Bes e, hurmetê bide biratiyê, zanê. Yaw Seîd, ez Ebû Çîço ber binivîs ez ê Ebû Çîço ser çavê xwe derbas kim. Ebû Çîço birakê me yî mezin e. Ebû Çîço sefha sefha Ebû Çîço e, mal mala Ebû Çîço e. Birayê delal em ê hêdî hêdî dest bi mijara xwe bikin. Mijara me jî ev rojê got ser me re derbas bûyîn bi rastî wek we tev de dît gelek qerebalix û qerqeş di nava me de çêbû, xeber di nava me de çêbûn, gotin di nava me de çêbûn. Elmuhim gelek biradera, gelek camêra Ku telefon dan min bi min re ketin têkiliyê û gelek rica bûn. Yanî însanê ji me mestir bi emir ji me mestir, biraderê bi emir ji yekî mestir. Yanî bi rastî hin jê di emrê bavê yekî de bûn. Xwe avêtin Xwe avêtin şerefa yekî ku em dexîlê we, em dexîlê şerefa we ne ku agirkî hûn av kir vî agirî bikin. Birayê me yek mecbûr bê carna yanî bi rastî jî ne bi dilê min bû û ne bi kêfa min bû ku min rabû şeftira de ew live çêkir. Lê ez mecbûr ketim ku ez wê liveê çêkim. Yanî hatim mecbûrkirin qurbana çavê we. Lê dîsa mala Xwedê ava Ku heta ku rêya ferecê, rêya xêrê hebê ku em hevdi bikin û em rêya xêrê bimeşînin çêtir e rêya şer û pevçûl û qerebalixê û mirabin pêl keramet û şerefa hevdi bikin û pêl namûsa hevdi bikin bê sûc û bê sebeb welew tiştik ji me nayê xwestin. Ji me tê xwestin ku em di nava vê civakê de em rabin başîkê, qencîkê bikin. Bice spasiya herî mezin ez ji bavê Hekîm dikim, birayê min bavê Hekîm Meksîm bavê Hekîmê gundê Berzan. Berî her kesî ez spasiya wî dikim, ez çavê wî maç dikim ku ew berî her kesî bî tiştî ve rabû. Mixabin wextî nebû wexta ku em li hevdi rûniştin di konferansa WhatsAppê de ew ne bi me re bû. Te dît bavê Cemal Gomijwî û Ebû Nofa re gotibû û spasiya bavê Nofa dikim duyemîn. Spasiya bavê birakê Brahîm Berko dikim û bavê Mihemed ji birê man çavî maç dikim navî nayê bîra me bû Cemal navî binivîsa navî çi bû xwedê min navî ji bîr kir. Spasiya bavê Cemal dikim çavê wan maç dikim ku ev mubadere di navbeyna me de Ava kirin û spasiya gelek biradera jî kim. Ê gelek mam, insxal, ê ku ji mamoste re bi emir bi min re ştexilîn û bi mala bavê min re ştexilîn û bi bavê min re ştexilîn û gotin bavê min ku bi ên û qehreman êzîdî em hêvî kin ku vegerê dîsa. Li ser sara berê em ew bikin, em em vî agirê bitefînin navbeyna wan de, bi rastî malbata min jî bi min re ştexilî, ji ber wilo jî şevê di wextê min nebû ez bikevim layfê. Birayê delal mesela ku qehreman êzîdî şeftira di ji hidûdê xwe derket û tev de zanin sebeb çi ye. Ji min re yek vîdeoyê, yek layfa qehreman êzîdî bînin. Ku rojkê ji roja Qehreman Êzîdî bê sûc û bê sebeb di heqê însankî de şaş bûbê. Bê sûc û bê sebeb Îstaz Fewaz ha Fewaz bavê Mihemed çavî maç dikim rast a û bavê Fewaz birakê Fewaz bavê Mihemed me re bû. Rojkê got min bê sûc û bê sebeb hekna redil fe'l çêbûbê got min Gotinik ne baş, gotinik ne xweş, gotinik ne qenc min ji hin kara gotibî. Piştî fermana Şingalî ku 5000 keç û jinê Êzîdiya hatin firotin jî li eswaqi nexasa rojkê mil xwe nedanî ku ez behsa şeref û kerameta pêşmerga bikim. Rojkê jî mil xwe nedanî ku ez behsa şeref û namûsa serokê wan bikim. Rojkê mil xwe nedanî ku ez behsa şeref û namûsa keçikê pêşmerga bikim birayê min. Her û her dîsa min e neqdê xwe kirin, neqdê min tûj bûn, neqdê min giran bûn, lê neqdê min di cihê xwe de bûn û ne ji hedê min e û ne ji hedê ti kes ye jî ku însan ji ber xwe de rabe pêl şeref û keramet û namûsa hinka bikê, li ser van malpera xwe bikê mêrxas. Qehreman Êzîdî ne mêrxas a. Ê ji min mêrxastir hene. Ê ji min mêrtir hene birayê min. Ez ne betlê dinyayê me, ne betlê alemî me, ez li vê derê ku ez bêjim di navbeyna çar dîwara de ez xwe veşêrim û ez bê însanê ku mêr vê berwerê be. Na birayê me ev ne mêranî ye. Mêranî ew e ku tu bi mêranî zanibê bersiva xwe bidî. Bi camêrî tu zanibê bersiva xwe bidî. Tu wek kurê camêra tu rabê ku tu êl miqabilî xwe bi gotinên xwe yî camêrî û bi delailê xwe û isbatê xwe tu wan bisekinînê birayê min. Ev e mêranî. Wexta ku ez bi te re derketim yan min bersiva te da û bersiva min bûn xeber û bûn gotinê ne baş û behsa şeref û namûs û kerametê hat kirin û behsa şeref û namûsa şervanina hat kirin û ya keçikê şervan hatin kirin ev ne mêranî ye birayê min. Maf kî te heq kî te li kujan rêxistinê heye bi camêrî dawa mafê xwe bike. Bi biratî dawa mafê xwe bike. Bi însanetî dawa mafê xwe bike. Qehreman Êzîdî di heqê te de şaş bû, bê Qehreman Êzîdî tu di heqê min de di vê derê de şaş bûyî. Heger Qehreman Êzîdî şaş bûbê ku Qehreman Êzîdî ne wê 10 cara jî lêborîna xwe ji te nexwaze mana wê Qehreman Êzîdî ne ti zilam e. Lê wexta ku yek werê behsa şervanê me bike, şerefa şervanê me bike, behsa şerefa şehîdê me bike û vê taliyê rabin nav û manavê mistear û mamistear ji diya min re çêkin, ji xwîşka min re çêkin. Birayê min ez biçûma ser kujan sefhey kayedî Cemîl Qehtaniyê ta ez te biavêjim. Ez ê te biavêjim. Ez bibûma mêvan li ser malperkê. Ez biçûma ser malperkê min daniya êvar baş 100,000 xeber ji min û malbata min û diya min û bavê min û xwişkê min wa re hatin. Baş e, çima hûn van gotina ji min re bêjin? Çima hûn van gotina ji malbata min re bêjin? Nok û nîskê min we di nav hev de ne? Gelo min malê we ji we standiye? Min tehdêrî kil we kiriye? Min nebaşî kib we kiriye? Na, çima hûn ê xebera ji malbata min re bidin? Çima wexta hûn navê Qehreman Êzîdî dibînin hûn ê bê wela PKK irhab e, hûn ê behsa keçikê gerîla bikin, hûn ê behsa simbêlê serokê me bikin, ji bona çi? Sebeb çi ye ma qey ez rêberê PKK me? Na. Ez însankî apoçî me? Na. Ez bi navê apoçiya ştexilî me? Na birayê min. Sebeb çi ye? Yanî çima ez dilxwazê PKK me hûn ê rabin van gotina li wecihê min êxin, hûn ê rabin messengera ji min re bişînin, hûn ê heta behsa xwîna şehîda bikin? Birayê me ji hidûdê xwe derket. Ez ji hidûdê xwe derketim, mecbûr bûm ji hidûdê xwe derkevim. Ji ber ku nema rê bi rastî eyarê min nema tehmûl kir û nema qebûl kir. Û bawer bike ji Xwedê, bawer bikin ji navê Tawisî Melek. Ku şevî de ez derketima min ê şevtira di xerabtir bikira. Min ê xerabtir bikira û min ê bihişta ku veca ji roja şevtira di dehqetir xerabtir bûba û pîstir bûba. Lê belê carna camêrin kevin meselena bi rastî yek dê xatirê camêr e ji ber ku ez însankî ez hurmetê dim însana. Kêfa min ji însaniyetê re tê. Heta ku rêya camêriyê, rêya başiyê produsentik jî hebê ez ê wê produsentê ez ê bidim şixulandin. Lê wexta ku nema her yek kurê bavê xwe ye birayê min. Wekî mêranî li ser Facebooka ye û bi xebera ye, her ya min gotin gotin, ez jî zê vê ce bidim navê zê êwan bêjim. Ez yekî ji wan nahêlim. Ez ê hemiçka vê ce zê ter û hişk bidim nav hev. Ji xwe zê wilo bikim birayê min. Wexta ku camêrin hebûn di nava ê rêbaza Berzanî de telefon wan da min, îro jî û şevî din jî bi min re ştalîn got birayê qehreman bi Xwedê em zanin em derdê te fêm dikin, li me bibûre, ev gotinê ku ji te re tên gotin û ştegaliyê ku ji te re got gotin û ev layfa ku te û birakê Egîd çêkirî em zanin ji qehra dilê xwe bû. Cesam Şingalî taste jî bavê Kanê ev Cesam Şingalî taste jî bavêjim tu jî bi qelalo. Got em zanin ji qehra dilê te bû. Ê birayê min ji xwe ji qehra dilê min bê. Ka ez ê çi bikim? Çi bikim wexta ku em derkevin layfkê? Wexta layfa Qehreman Êzîdî de çima ti kes nikarê xebera bidê? Çima di layfa qehreman Êzîdî de ez be çênabe ti kes ji ti seroka ra û ji ti pêxembera ra û ji ti dîna ra çênabe ti kes zimanê xwe dirêj bikê xeberkê bikê. Ji te xalîk te heye gotinîk te heye were bi camêrî derkeve bi min re û em ê bi camêrî bişexlin me nîqaşê bikin ne hewceye ti diya min û bavê min û xwişka min bêjim ne hewceye ez ê te bêjim. Ne hewceye em serê hev de bişkênin em rabin bên ku dinya û alem bi me bikenê. Ne hewceye birayê min. Wexta ku tu kevê layfê wan û tu kevê besê wan û tu di besê wan de bînê hezar însan, 1200 însan tê de ye. Ji wî 1200 însanî, 1000 însan xebera ji qehreman û malbata qehreman re dê û ji pkk re dê û şervanê pkk re dê. Baş e rast e tu nikarê yan jî ewa te li dest çîka te muraqeba te li ser sefha te nina gotibêjê wan ê ku xebera bidê zê wan bavêjim. Va niha 1100 însan 1200 însan li mehesê birayê min. De ka yekî ji bavê xwe bê xeberkê deynê. Beriya kî ji bavê xwe bê xeberik pîs bêjê. Çima? Lê wexta ku qehreman Êzîdî rabû rabû bersiv da û cewab da ê bê wela qehreman Êzîdî çima halo gotiya. Wa qehreman Êzîdî mecbûr kir. We mecbûr kir ku qehreman Êzîdî vî tiştî bike. We qehreman Êzîdî ser anî ser wî hidûdî ku qehreman Êzîdî wan gotina wan xebera ez û birakê Egîd em bêjin. Ji ber ku ti muqedesatê me neman ku we pêlê nekir birayê min. Hege rast e tu kurd î, ber ne mijara te bi şev û roj ser pkk bê. Ez jî ne Berzanî re mam. Kêfa min jî ji îdeolojiya Berzanî re nayê. Kêfa min ji rêbaza Berzanî re nayê, rêbaza Berzanî herê cem Xwedê vegere kêfa min jê re nayê. Bi rêbaza Berzanî 150 Kurdistanî vekê kêfa min jê re nayê. Lê nayê wê manê ku ez rabim her êvar û her êvar û her êvar wek nimêja misilmana sibehê û nîroyê û êvarê û şevê û û berê sibehê ez rabim li ser Berzaniya biştexlim. Qehreman Êzîdî 1500 10,000 layf û vîdeo çêkirina. Min ser mafê jinê çêkiriya, min li dijî jina nebaş çêkiriya, min ser mafê zilam çêkiriya, li dijî zilamê nebaş min çêkiriya, min ser îçtîmaî çêkiriya, min bi henekî çê, min ê şevbêrkê heneka çêkirina, me şevbêrka ser welatê xwe çêkirina û min gelek jî li ser Berzaniya jî çêkiriye li dijî wan, lê belê rojkê jî rojkê jî min ser layîfê xwe de min negotiya ez ê ha ha bi simbêlê filan serokî bikim birayê min. Min negotiya ez ê ha ha bi şervanê filan kesî bikim. Ji min re vîdeoya min bînin, delîl û isbatê min hemil ser in. Ji min re Bedir Şevîdî çûye layfek çêkiriye gotiye navê min nebêje belkî werê min bikujê camêr. Camêr werê min bikujê çavî maj dikim xem nakê. Birayê Bedir rihê min birayê min o. Carê tiştê xwe nekistoyê min. Nebê qehreman beriya çar salat heqê min de şaş bûya. Li vîdeoya xwe xweşik binêra û dinya û alemê jî dît. Hege rast e vîdeo li cem te ye. Te hatî ser layfa min. Ez ê ji te re bêjim bê ma te çi got û min çi got. Te hatî min pêşwaziya te kir, min got tu bi xêr hatî, cara pêşî bû, tu hatî min tu nas nakirî nizam tu kî, tu kurê kî. Min got kerem ke birayê delal. Te got ez ê tişkî ji te re bêjim min qut neke. Min got birayê min tu çi bêjê li gora gotina te bersivê ji te re werê dan. Kerem bike. Te xeber ji mir da. Te gotinik gelkî ne baş ji mir got. Te got li dinyayê tev de gereha me. Ez bi diza re meşîme û ketime hepse û qaçaxiya çiya re meşîme û nizam kê re meşîme heşe dûrî rûyê we û dûrî min jî. Bêjê min avê min ji te bênamûstir nedîtiya. Baş e birayê min got werim ser layîfayekî ji we. Ûn min nas nakin û nizan ez kî me. Û ez bêjim we ez bê min ji te bênamûstir nedîtiya redil fi'la we çi bê birayê min. Û piştî wê yekê jî roja de em li hev dihatin, me lêborîna xwe ji hev dixwest. Te hat, te got birayê qehreman ez bi te re şaş bûm, min heqê te xwar, qesûra min efa bike, sûcê min bû. Dîsa min jî min deh caran min lêborîna xwe ji te xwest. Û heta berî berî heyvkê deh heyva jî wexta ez hatim ser layfa te jî, dîsa ez hatim min got birayê Bedir, qesûra min efa bike, ji bo ne hingî dîsa dîsa min gota min got min bibûre. Ez carkê di heqê te de şaş bûm welew tu di heqê min de şaş bûyî pêşî. Ez însankî halo me birayê min. Ez li ma heqê însankî de şaş bibim ez musteed im sed carî ku ez herim. Heta bi destê wî jî maç kim heta ku min efo bikê. Lê wexta ku ti di heqê min de şaş bûbe çima ti inkar dikê birayê min? Hê? Çima ti li heqê min ti li heqê xwe tenê bêje û ti heqê min nabêje? Facebook çêbûne ji bo na ku em şev û ro rabin navê diyê xwe û jinê xwe û xwîşkê xwe em rabin ser layfa bela bikin û em xebera bikin filankes û bêvankes welew diyê me û xwîşkê me û birayê me û malbatê me elaqê wan ne ji me heye û ne ji layfê me heye. Bi şerefa qehreman Êzîdî û bi şerefa Kurdistanê. Gozbiya malbata xwe min bikire hê sala pêşî min ê dev ji layfa berdaya. Û malbata min tev de ji ber van layfa min re ketine belayê. Çi elaqê feqîra jê heye? Çi elaqê feqîrê malbatê we jê heye heta ku ûn min bînin ser wê kêz behsa malbatê we bikim birayê min? Sebeb? Ji bona çi? Çi elaqê dayik û xwişkê min û ê we? Çi ferqa dayik û xwişkê min û we heye? Ez çûme li malê gelek camêra. Wela li malê Berzaniya jî min nan xwariya. Min li malê misilmanê dîndar jî nan xwariya. Camêra ez danîme ser serê xwe û gelkî qedrê min girtine. Wexta ku sibe yek rabê, mîsal carkê bi min re ez û yekî bi telefonê di messengerê de. Birayê min ket messengerê, me rebê bavê hevdu di messengerê de leqand. Tiştik nema me negot hev. Me hevdu sera'nd. Yanî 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 me tişkî hevde di quncikê de dihişt. Bawer bike. Heta em ji hevde têr bûn bi xebera. Em ji hevde têr bûn tarî min gotê min got birayê delal ka ev ev nîv saet ev saeta sax ez û tu xebera ji hev re din. Ka em ê deqakê du deqa bi camêrî bi hev re biştexilin. Wela camêr qebûl kir. Got xem nake. Di deqakê, di deqa me bi cemî de. Niha min got tu min nas kê derdê te çi ye tu çi van xebera ji mir şînê û tu van gotina ji mir bêjê. Birayê min ê admîn sêvî kim yekî got zimanê xwe dirêj bike tu pê vî bikê tu bavêjê. Derdê te çi ye tu ji bona çi van xebera dê. Wela zo iştixilîn iştixilîn bahwer bike ez çûme mala wî jî min mala wî jî nan xwariya. Pîreka wî diyan bê xweha min bê. Yanî qedrik ji min re girtiya. Êya û dilê xwe de yek tifkê xwe. Yek bêya û heqa xeber min kirin vê pîrekê, vê keça camêra, vê hermetê û tîbînê çi qedrî ji min re girê, çi nanî deynê ber min. Ê siba belkî niha em bên malnê hinî ji we jî û ûn jî bên mala me. Ûn me bibînin û ne bi rastî em tev demê serê xwe li hêtayê xin heyra. Serê me yê bikeve bi lingê me. Vêce ez hêvî dikim hêvîk biratî. Ez hêvîk biratî ji hemiçka dikim û ji her do terefa jî. Ez hêvî kim ji her do terefa jî, ji hemû terefa jî. Birayê min, Gotinê xwe bêjin, rexnê xwe bikin, îştexaliyê xwe bêjin, ser sera û ser çava, lê ber nekê hidûdê ji namûs û şeref û kerametê. Ji ber ku ev tişt hemit ser min re derbas bûn ev heft sal ez layfa çêdikim. Vê dema talî heta ez hatim ser sefhatê û Berzaniya jî, min silav jî li we kirin. Û ez hatim sefha Bedir, Bedir jî re derketim. Birayê Bedir heta şev bêrkinî va hê layf in li ser sefha min in, me ji xwe re hene kirin, em kenîn, çima ne ber wilo bê û çima ber halo bê birayê min, şer û pevçûn bê. Ji bona çi? Ji bona çi ez ê rabim her êvar, her êvar, her êvar ez ê li ser pkk biştexlim? Çima ez ê her êvar, her êvar rabim li ser Berzanî biştexlim birayê min? Sebeb çi ye? Mana wê di wê derê de heq dik heye. Heq dike dilê me de heye. Em însanî heqûd in. Ne çavê me ne li welata ye, ne çavê me ne li kurdîtiyê ye, ne çavê me ne li biratiyê ye û ne çavê me li şeref û namûs û kerameta me ye. Derew e. Ez ji Berzaniya ezm zê herêbar li ser Berzanî çêkim. Ez ê rabim şeref û keramet û namûsa Berzaniya hemiçka bêjim erê wilhel Min çi bi serê xist? Û rabin bi şev û ro ev sê heyîvê Bedir, go Bedir layfa çêdikê. Ev sê heyîvê Bedir her du ev ev ji xeynî ji xeynî pkk ti devê wan de ne birayê min. Çi mêvankî go pê re derkevê Apoçî û pkk Apoçî û pkk çima birayê Bedir? Ser tişkî di biştexle birayê min. Ser ber mewduata tişkî dibê. Û tu ne rast bêjî. Şeftira di min rê neda Egîd ku Egîd xebera şer bê ti kesî xeber ji namûsa te re neda ne tu ne rast bêjî. Ji ber ku ez di lifeê de bûm ya Bedir. Tu bê wela şeftira dijî pêl namûsa min kirine beriya çar sala jî. Beriya çar sala te pêl namûsa, te pêl şerefa min kir te hate xeber ji mir da. Na biraw sûcê te bû. Ne sûcê min bû. Û dîsa ez ji te re bêjim lêborîna xwe ji xwehka xwe dixwazim, ji pîreka te. Diya min e xweha min e. Lê te wexta got tu rabê te live te live çêkê ji bona çi te çêkê? Te live çêkiriye ji bona got te ew ew kiriya te hatiye ji me re sozik û sodik xwariya got te bes hima rabê li dijî wela tu kesî min rojava nema ez karim hemû tiştî bêjim. Ê mana wê derxkî te bo ara heya. Birayê Gandî çawa nî Gandî sifûk. Vêje şevê di birayê delal Şîraz Eniz û Şêro Sifûk her du birader me re derketin em di messenger em di ewê de bûn em di whatsappê de bûn bira û tevlî van biraderê me ê ku gotîn dîsa spasiya bavê Hekîm kim Birakê min Meksîm û û birakê Fewaz û birakê Brahîm Berko û birakê min bavê Cemal û bavê Nofa em tefeqîn birayê bi me got xeber û me ber rexne ku wiha bê û nê rexna xwe bikin lê xeber em nema dikin bira û xeber çênabê. Me sozê ku loj hev re daye, êm xwe qehreman Êzîdî, li ser destê we jî hek we rojkê dît, min xeberê şerefa însankî û namûsa însankî da û niha miçik bê ji li min bê qehreman Êzîdî tu ne ti zilamî. Te soza xwe şikênand. Ez hêvî kim ew jî soza xwe bigirin. Lê wexta ku soza xwe negirin birayê min û soza xwe bişkên û sozê xera bikin û rabin dîsa behsa şeref û namûs û kerameta me bikin, birayê min Mecbûr e rader fi'lê me jî re çêbê piştî ti kes li me negirin. Dîsan birayê hev in, me jî xeber ji war dan, wan jî hezar xeber berî niha jî ji me re dabûn, ê me re dilfi'l bû. Birayê Kurdo Kurdo, birayê min ne hewce ye ti deynê Bedir Qertmînî însan muheşeş ye bîya li heşîş, birayê min te nedîtiya û belkî ti camêr nas jî nakî, û bêbextî min naxwazin bê kirin, gotinik hal û carek di tê werê avêtin birayê min. Qurbana çavê we di heqê hin ka ji we de şaş bûya û nikarin hin ser layîfa wî pê re biştexilin ne ser layîfa min. Na birayê min a. Di heqê hin ka ji we de şaş bûbê ez hêvî kim hûn herin ser layîfa wî û di layîfa wî de bêjin hûn heqê me de şaş bûne tu însankî miheşişî. Ser layîfa min ne Bedir Qertmînî û ne xeyrî Bedir Qertmînî ez qebûl nakim birayê min. Em ê biştexlin bi mêranî û bi camêrî. Yekî got problemek wî, mişkilek wî bi qehreman Êzîdî re heye. Ser serê min, ser çavê min ber werê bi min re derkevê. Em ê bi camêrî bi hev re biştexlin. Rihê min ez di lifeê de me kezem. Erê bi Xwedê di lifeê de me kezem. Baş e rihim Cavidan. Ber werê bi camêrî werê birayê min yekî got problemek wî bi min re hebe ber werê li devê deriyê min ê xê bê qehreman Êzîdî. Tu di vî heqê min de şaş bûyî. Tu di vî heqê min de te nebaşî kiriya. Ya bo ser serê min heke ez berxikî jî jê re negurînim. Lê çênabe wela tu werê devê deriyê min bi şer û pevçûn û qerebalix birayê min mala min neberdaya û qehreman Êzîdî jî neberdaya. Yaw nebî nebî. Nebî nebî ya li ser sefhê de min tişk ji te fêm nekir. Li ser wan sefhatê de 100,000 xeber û gotin û ew tu tê tu ji vê derê bê tu ji min re bêjê û tu ji dinyayê û alemê re bêjê niha tu tu hatî bi şeref û namûsa erdê ne jina. Ez nizanim hema xem nakî. Û gelek jê jî hene birayê me ku mesela vî nebî nebî. Kevin sefehatê wan xebera ji me re din û kevin sefehatê me jî xebera ji wan jî re din. Lê belê ê min kontrola min li ser sefha min heye birayê min. Hek belkî carkê du cara min nedît, cara sêya heval û mevalê min ji min re bêjin, ez ê cih de bêterq pêl wî bikim û bavêjim. Hûn jî wilo bikin birayê. Yekî got derdkî we problemik we bi hin kar hebê, xweşkayî problema xwe hel bikin. Yanî hûn xwazin. Em rabin hevdu bikujin, em xwînê bikin nistoya ev, em hemû çikê di hepsa de. Bi Xwedê kî werê qehreman Êzîdî bikuje bikeve 77 belayî. Kî werê derbike li qehreman Êzîdî xê bike heft ê bikeve 77 belayî. Ji sed bavê xwe ji belayê xilas nabin. Û bi Xwedê qehreman Êzîdî derbike li kujanî ji we jî xê, ez jî zê bikem 77 belayî. Ji sed bavê xwe nema ji bela we xilas bim. Birayê min, qey hûn xwazin em emrê xwe tev da di mehkema da û rabin mihamiya da em derbas bikin, em rabin pera, pera bidin xelkê heta ku alem dîfaa me bike di mehkema da, yan hûn rabin wî karî bikin, xisar li her do terefa dibe. Ê li min jî bibe li we jî bibe. Ê li Apoçiya jî be li Berzaniya jî be. Kî ji me ye bi ser kevê? Ti kes ji me bi ser nakevê. Yanî ne hewce ye bê wela va me filan kes da mehkemê. Mehkemê Elmanya ez 25 cara çûme mehkemê Elmanya. Bawer bike û çi li ser min bêjin jî ez karim mueyn wekû min wê got ji nav mas derêxê ez karim xwe jê derêxim û derkevim. Ji ber ku qanûnê Elmanya ez nabê sedî sed ez nazanim. Lê belê ez gelek tişta jê zanim û ez zanim çilo yek xwe derêxê ji wan mehkema û çilo derkevê. Wexta ku ez pêl damarê ti kesî nekim, ti kes eq xebera nadê min. Kegî min behsa şerefa serokê we kir, werin ûn jî behsa şerefa min bikin. Kengî min behsa şeref û namûsa we kir, werin ûn jî behsa şeref û namûsa min bikin. Lê wexta ku min xeber ji we re nedan û ti biraderî xeber ya birayê min yekî apoçî xeber ji we re dan. Layfkê ser we vekir her reda wî bidim. Bê filankes kurê filankes te layfik vekiribû te halo li ser li ser serokê me ştexilî, li ser Berzanî tiştexilî, li ser pêşmerga tiştexilî. On jî we çilo gotiye on jî redil felayî bidin. Dawid Çingalî tu çima xwe kenîne tu jî tê werê axiztin. Kedî bisekine te ez vê jî bavêjim birano. Ji ber ku em nehatine bikenin, em nehatine em hatine şixulê camê ra biştexilin, ne şixulê qeşima ra. Vêca birayê delal Mêvan Babila. Tu jî tê werê avêtin, oxira te jî neya xêrê be. Min gotiye birayê min êgo zimanê xwe dirêj bike werê avêtin. Iştexalî û mexalî û kene û henek pêkirin êvarê kena hena. Kengî em ketin kengî em ketin êvarek heneka û laqirdî me ji xwe re kirin, werin em tev demê ji xwe re bikenin. Lê kêlîkin hene birayê delal. Ne kêlîkê go yek rabê henekê xwe bi hev di bike yan jî bikenin. Yek rabê xebera ji keçikê pêşmerga re bide yan ji keçikê gerîla re bide. 100,000 car we behsa keçikê Qendîlê kir. 100,000 car we behsa şervanê me kir. 100,000 car we got PKK irhab e û terorist e û mafya ne heta sax in ne baş in. Û lê got şehîd ketin û nê bê şehîdê me ne. Biratî kêvîk biratî van gotina ji xwe deynin birayê min. Ber dîse şevê wek şevtira di venegerin û nekerririn li ser me hemûçka. We û hûn zanin yanî em karin cewabê bidin û em karin bersivê bidin. Lê em ji bavê xwe fihê dikin. Em ji malbatê xwe fedî dikin. Em eyb dikin ji malbatê xwe birayê min. Bes e. Demkê em derketin zinar kenon. Birayê min Ebû Ebdîn ew birayê birayê me Egîd Efrînî. Ew gorava wî ye Ebû Ebdîn ê aliyê Efrînê berê aliyê Efrînê wan biştexilin ê aliyê Kobanê berê aliyê Kobanê wan biştexilin. Em nikarin bi her kesî biştexilin. Ez ne dewlet im birayê min. Ez rabim her êvar layfê li ser yekî halo çêkim û yekî halo çêkim û rabim li ser wan biştexlim û gotina ji wan re bêjim. Birayê min bavê Ezîz, kezeba min hûn tev de jî êgo ji min re şandina Xwedê ez newêrim. Ne ser xêrê ez im ez bi têbileta ez am zonim. Ez hinika derêxim tirsim dîsa deng herê. Deng nemînê. Ez xwazim hûn hemiçka derêxim. Ez xwazim hûn hemiçki min re derkevin. Hûn bixwazin ez ê mihawele bikim hinka ji we derêxim. Lê ez tirsim ji ber ku heftiya bê iPada min ê werê ez ê iPadê xwe bînim. Lê gotine bi in û ê. Lê ê go. Yekî ji min got got tu bi Samsung bikeviyê got ev ew ev kêmasiya Samsung e û ne ser xêrê me tebleta Samsung aniya 500 euroyî jî ew jî wê roja em te dît em ketin layfê layfê me çilo xerab bûn. Yan yek rabê heta şehîdê hev dibêjê ma şehîdê we kîne ê me kîne hey bê aqil no. Dinyayê de devê min nagerê goz behsa şehîdê Berzaniya bikim. Dinyayê de devê min nagerê goz behsa şeref û namûsa keçikê Berzaniya bikim. Lê wexta ku hûn rê û meferê ji me re nehêlin, şev û roj karê we xeber û gotin û karê nebaş bê li ser şervanê me û şehîdê me û li ser keçikê me yî gerîla, keçikê me yî gerîla yanî yanî dayik û xwişkê me ne. Yanî çi te Xwedayê me ne. Çi tu bi Xwedayê me kifirî, çi tu bi wan kifirî. Çi tu bi Rebê me kifirî, tu bi wan kifirî. Çi te ştegalîk nebaş ji ser Rebê me got, te ser wan keçikê gerîla te tê bêjê. Birayê min bavê Ezîz tu bixwazê got bixwazê ser telefûna min. Telefûna min a prîvat. Bi kê ji we re hebe kanî? Vî. Telefona min bidin ez karim we tevlî telefonê jî derbas kim. Vîdeoyê ez nikarim gelek ew ji min re hatine bi rastî jî gelek kamera ji min re hatine birayê delal biborin. Yanî nayê wê manê ku em rabin em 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 rabin şeref û namûsa hevde bêjin û em rabin ji xebera şervanê hevde re bêjin û xebera ji ji camêrê şervan a û pêşmerga her yekê sîlahê wan î li milê wan e î şer dikin î di sengera de ne î rabin xwîna xwe dirijînin û ez û ûn em li va dera rûniştîne Kêf kêfa me ya, tişk ji me ne kêm e, pakêtê me yî Marlboro li ber me ne û çaya me li ber me ya. Em ê rabin zimanê xwe li ser wan dirêj bikin. Na birayê min, neqda me hebe ez ê ser Barzanî neqdê bikim, tu kes nikarê bikevê bara neqda min. Neqdê ku li ser pkk hebe, neqda xwe bikin, tu kes nakevê bara neqda we. Lê wexta bibe xeber û gotinê bêexlaqî û nebaşî birayê min red û fiil heye, xortê me jî hene. Ê me jî hene ku cewabê bidin axî qehreman. Birayê min çavê te maç kim Bavê Seîd, Sirûr Bavê Seîd. Sirûr Bavê Seîd a bêze salonkê bigirim û li hemiçka bigîrim. Na birayê min ez nayêm bara xwarinê naxwim. Birakê min. Birakê Sedîq ez layfê de me rihê min tu zanî. Êvar baş. Êvar baş ser çavê min birayê me. Ez ji dixwazim ji xwe di layfê de çend gotina ez bêjim. Belê kerem ke rihê me. Spas ji bo va gotinê xweş hevalê Qehreman. Spas xweş. Em qurban em em hêvî dikin û em rece dikin jî Englo dewam bike û ti hêvî ti fêda me ez van gotinê kufriya de tune ne û û dijminê me besî me ne dijminê gelê Kurdistanê komkujiyê gelê Kurd belengaziya wan birçîbûna wan koçberiya wan ev besî me ne. Ez hêvî dikim di rêya vê layfa te jî min lînkî lê guhdarî kir 1400 însan li me li we li te guhdarî dikin. Belê. Ev kesê gi van kufriya jî dikin dersekê ji van kufriyê xwe bigirin û bera yanî şerm bikin bi rastî. Kurdistan bi bi kufriyan nayê avakirin. Kurdistan bi bedelê yî, bi kedê yî, bi zimanê xweş e, bi diplomasiyetê, bi dîniyê re, têkiliya. Yanî bi vî rengî meriv kare xidmeta miletê xwe û civata xwe bike. Yanî em dibêjin êm wek kesayetek yanî her çar perçeyê Kurdistanê em derdê me ye ki ev partiyana giş erê xîlafat in, nakokî hene bes em hêvî ji wan jî dikin ku kongirak netewî rokê ji roja çêkin, dengê Kurda bibi yek, Kurd biratiya xwe xurt bikin, bi hêz û quwet bibin ki ji bo dijminê wan jî hesaba ji wan bibînin. Û ev kesayetê betalî yanî ti tiştekî xidmetekê ji miletê xwe bikin tune ji xeynî fitnê ji xeynî dilêşayê dûre çi heyfê gi bên dayikê me û xwişkê me ê vî terefî ê wî terefî ê din gişî malê xwe rûniştinî giş namûsa me ne giş xwişkê me ne giş. Dayikê me ne yanî eyb û bi rastî eyb in ev gotinana. Derkevin hecetê xwe bidin xuyakirin bi zimanekî û xweşik biştexilin. Kes êk ji we hez bike û li we guhdarî bike û êk hez nekir li we guhdarî nake. Û min leyfa te li te jî guhdarî kir. Car carna ji vî terefî wek te got tu xweşik şirove dike. Tên fitnê çêdikin. A filan kes û ev gotin gotî, a filan kes ev gotin gotî, gotinekê ji vir bêjin ji bo car di mesele ev meseleyê xebera dest pê bikin û ev gotinê ne ne di rê de kufrî birayê qehreman ez dirêj nakim, ez spas dikim, ez qurban û hêvî dikim ev wede wilo heta talî her çar perçeyê Kurdistanê dengê xebera ji guhê me derkeve. Ez yek din du gotinê dî jî bêjim ez bi dawî dikim. Do na do li Fransa 15 kûçikê devbixwîn ewana ji wan dibêjin çetê Erdogan in ew ê wan perwerde kirine girtine ser mala Kurda çar heb birîndar kirine. Belê. Cêşa esker polîsê Fransiya nehatane her çar jî di mala wan de ew bikuştana. Hûn karin di roja ser vana biştexin. Birano reqema telefonê va min sepidatiya WhatsApp bes bi WhatsApp çêbê. Hûn bixwazin telefonê bidin vê reqemê ez ê megrefon jî vekim êgo reqema min e xas li cem nebê birayê min. Telefonê bidin vê reqemê ev reqem hûn karin li ser WhatsApp bi vê reqemê re biştexilin. Belê birayê min birayê Sodê. Evaya yanî li ser dijminê xwe biştexilin. Madem hûn dibê em Kurd in, em Kurdistanî in û em ji welatê xwe hez dikin, kîjan teref bi, kîjan çîk bin, li ser dijminê xwe biştexilin bi zimanekî xweş û heta ji bo dijminê xwe jî kufriya nekin. Yanî bi zimanekî zan edebê û li zanistî xweşik, bedew ku dijminê we jî ji gotinê we fedî bikin. Ya ev gotin, ev xebera ne, ev kufriya ne, me talan dikin, fitnê dixin nav me de, me aciz dikin. Bi rastî tu fêda wê li me tune ji xeynî îhanekirinê, ji xeynî perçekirina miletê Kurd. Berê em em belengaz bûne. Ez te spas dikim, ez dawî dikim qurban. Tê li ser vê xeta xwe bimeş û ew kesê telîfonên te jî kirine yek bi yek ez wan spas dikim, çavê wan maçî dikim. Ev tiştê hêjayî di nava gelê Kurdistanê de. Silav û rêz. Serçavê min oxir be. Oxir be serçavê min, ser serê min. Bavê Elî. Yekî got bixwaze telefonê bide min, yekî got bixwaze bi me re biştexile birayê min reqema min a xas li cem hebê bide reqema min a xas û yê got reqema xas li cem nebê jî bide vê reqemê li ser WhatsApp bi min re biştexilê. Ev reqema got min nivîsandî li ser WhatsApp hûn karin tevayî me bibin. Na birayê min, bi rastî em ne te exlaq a. Berê biraderkî me hebû, a got yaw birayê qehreman min got çi ya? Em ê ji xwe re hebikî gotinî heneka ji we re bêjin te hûn bikin jî. A got yaw heşe dûrî rûyê we, a got yaw çi bênamûs bû ma. Min got çima? Heşayê te yaw tu çima wilo bijî? Ê got bi Xwedê vê ceza em ne bênamûsî ya û ne bênferehî ya. Ê min got kerem bike xêr a. Got ku roj wexta ez hatim Almanya got alem telefonê dê min. Got abê got abê abê mê ha wiha bi jina te bikin kevê nîvê qula guhê min jî û nexe bah min a. Ê vêca biraw bawer bike yanî me 100,000 xeber kirine, me 100,000 gotinê nebaş me kirine. Berê alema li ser van gotine hat kuştin. Em nabê em ê hevdu bikujin ser van gotina. Ew însanê ku li ser gotina şerê hevdu bike hevdu bikuje ez ehmeq dibînim, bêaqil dibînim. Wî çi gote tu jî bêje û xelas. Lê redilfi'l aciz nebin. Birayê min. Wexta ku hina got min deh cara min şeref û namûsa yekî got û wî hat carkê bersiva min da cewaba min da heta ez aciz nebim. Ez bêjim Xwedê sûcê min bû birano. Deh cara min behsa şeref û namûsa wî kiriye. Hinê werinê bê wela qehreman Êzîdî tu gelkî ser pêşmerga şexriyê baş e birayê min. Xwedê 100,000 car û niha jî ez dibêjim pêşmerge Şingalê bazan. Hûn ji vê gotinê aciz bûn? Ev ne xeber in birayê min. Ê ne xeber in. Ev ne gotin in yanî ku hûn bê wela me me xeber kirin hin kirin rexneka. Me behsa şerefa ti kesî nekiriye û namûsa ti kesî nekiriye. Elo êvar baş kî ye min re biraw? Êvar êvar baş bira qehreman. Ez ser lifê me te dibînim bes ez dixwazim ne lifê de ez dixwazim mewdûek Ê birayê min wekî tu zanê di lifê de me rihê min. Xeyrî lifê. Ê temam ez di lifê de me wekî tu zanê di lifê de me dengê te bilind e çê milet birayê min. Baş e bi xatirê te piştir. Piştir telefonê min. Melumat min hene ez dixwazim bidim te lay ez pişe bes lifê xilas dikarî min veger. Ê baş e birayê min ser çavê min. Ya ahlen we sehlen bi xêrê Xwedê ser çavê min. Oxir bê birayê min. Birayê min hemiçkê ku zanin ed layfê de me malûmatin tiştin cem hebin yan tiştî xas bixwazin bêjin ber niha telefonê nedin. Ji ber ku cih de ez dengê telefonê vekim. Ez deng vekim û alem hez dike. يا اخي قهرمان سؤال لك ارجوك جاوبني على السؤال صار لك شي حز حزب شو راح ينفعك راح يسأل على اولادك وعلى بيتك شو عندك نواقص برای ما بو حاتم خبره تشکش من نکه ما lê birayê min çima yanî çima bira nabin ji xwe re naştexlin em ê biştexlin wek fêqa dinya û alemê ne hewce bi xebera bê ne hewce bi pevçûn û şera bê ne hewce em rabin dayik û xwişkê hev dibêjin ji heqê min e wek kurdikî xwedê zeqdê li partîkê jî bikim û li serokî jî bikim û li xwedê jî bikim. Êvar baş. Alo. Dengê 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 ew ê cem xwe kêm bikin biraw. Alo. Alo. Dengê dengê vîdeo dengê vîdeo cem xwe kêm bike ez baş im sax be çawanî kiyê min ra? Wala elhamdulillah Husên Êzîdî ye. Husên Êzîdî ser çava birake Hesen Êzîdî çi xwaze ji me re bêjê? Sax bî gelek memnûn ez Êzdîya Iraqê me. Ê kerem ka. Kerem dar bî memnûn. Birayê Qahreman, tu çend ji Êzidî di Iraqê re bêjî ez bêjim ye boş e, ye ji xwe ye, belaş e. Birayê min mijara me ne Êzidî Iraq e birayê min o. Çavê te maç kim şeva te bîne xweş birayê min. Mijara me ne. Mesele ye çawa ye? Birayê min mijara me ne Êzidiyê Iraqê ya. Em çi ştexilin û tu çi ştexilin. Birayê me Bavê Hemîd, ew nerîna te ya ji xwe re layfkê veke û çêke û bêje. Nerîna te ya layfkê çêke û bêje. Ne hewce tu were ji min re bêjê. Evo. Alo êvar baş. Alo êvar baş kê min re? Min Mustafa me ji Vienna Elfuwa ji Amûdê me. Ser çavê min alo ser birayê Mustafa. Spasiya van gotinê te dikim îro te kêfa me gelkî anî û înşela ev lihevkirina we her serî hertim em van gotinê xweş li ser Facebookê dibînin. Çavê min î birawo çavê min î çavê te maç kim. Şev baş ez Wey ser serê min şev baş birayê moxir bê ser çavê moxir bê. Ked yekî ya ser li hesikanî hazê te jî bavêjim. Tu jî derkeve biraw. Ji ber ku rûpela me ne rûpela tifa ya ku yek werê tifa boş belaş bikê. Ji bona çi tê rabê tifa bikê. Yekî ku bixwaze me re derbas bê birayê min telefonkê bidê me ber telefonê bidin heftiya bê ez iPada ez iPadê tînim birayê min ji ber ku ev tableta Samsung e ya Samsung ez nikarim ti kesî derbas kim. Ez tirsim dîsa dengê me herê dengê me winda bê. Mijar, pêşiya me zaf in, em karin ser gelek tişta bişalin, gelek tiştê ku fêdê bidê civata me, gelek tiştê baş. Wê roja me mijarek çêkir li ser misteqbelê me li Ewropa. Ê bi Xwedê yanî birader tev de min re derbas bûn û min re ştexilîn ji Berzaniya û ji Apoçiya û ji û ji ê misteqil bi kêf û ken û xweş û henek Şevkê me çêkir hek te bûyî serokê Kurdistanê ka tê çi bikî? Ê bi Xwedê ev şeş heft sal e ez layfa çê dikim yanî wilqasî kel me nekiriye ji xwe re hengî min kenîna. Birayê Xidir Simoqî ser çavê min hatî birayê min. Bavê Nofa tu bi xêr hatî kezeb. Vêje birayê delal ez hêvî kim Got em van xebera û van gotina û vê xiyanetê û vê bêşerefiyê û vê bênamûsiyê van gotinê halo em ji nav xwe derêxin. Mijarê xwe vekin. Rexnê bikin. Ez wek însankî got dilxwazê pkk ez az nabim û rexnê xwe heta sibe li pkk bikin ez az nabim. Lê birayê min wexta we xeber ji pkk re dan, we xeber ji şervanê pkk re dan ez ê az bibim. Bi hezara bi milyona hene az bin. Û bil miqabil jî wilo. Ê vêca ez hêvî kim yanî ev wûbê dersek ji me hemiçka ra. Me hemiçka fêm kiribe bilaxes ê me yê rojava. Ê me yê rojava ji ê rojava re bêjim em heme hev dinaskin. Em hemiçik zanin kî kurê kî ya. Em hemiçik zanin kî ji ku dê hatiya. Ji xwe şevê de Siûda bavê Mehdî hebû. Bi rastî jî yanî ku ez şevê de derketime Mehdî li Qubrisê yanî dîsa ez lê buhurîm xemnakî ji bi da xatirê çavê camêra û biradera wan ez lê buhurîm ez nabêjim ez nema tişkî bêjim. Ez hêvî kim ku bûbê cara talî ji me hemîçka re. Rabin wek mêra kerem bikin bi qehreman Êzîdî re derkevin û bêjin qehreman Êzîdî bê di vê dê de di vê derê de di vê derê de pkk şaş bûye. Ser sera û ser çava. Ez ji we az nabim. Lê wexta got werê tu behsa şervanê PKK bikê, birayê min redilfe'lê werê dan. Wexta got werê tu navê diya min li ser komentarê xwe bînê di sefha xwe de. Got 100,000 car navê diya min deynin. Heger navê diya min ê rastî be ne ê rastî be ji min re ne derd û ne xem a. Wexta got yekî got Um Qehreman manayê bû diya min. We ji diya mir got. Û te qebûl kir ser layîfa xwe mana wê tu qebûl dikî. Tu di mala xwe de qebûl dikî alem xebera ji min re bidî. Layîfa min mala min a. Mana wê di mala xwe de ez qebûl dikim. Got alem xebera ji filan kes û bêvan kes re bidî. Ka bi hezara ji we li me eşandina û vê van deheyvê talî ev layîf min nû vekiriye, ev sefha min nû vekiriye Qehreman Êzîdî Rojava. Ûn hemû çik bikin ser bextê xwe. Min rê daye çiqa insana ku xebera bikin. Ne tim û daîm ez dibêjim çênabê ti kes li sefha min de xebera bidê. Bavê Nofa êvara te bi xêr rihê me. Êvara te bi xêr û mêvanê ta bavê Çîmenî hêja delal. Serçavê min ser serê min. Çaxê çaxê Kurdên bi şeref û namûs, xwedî soz û qerar bi xêr. Bi rastî jî ez gelekî kêfxweş dibim wextê ku em van ştexaliya bikine bi aliyê praktîkî. Çilo? Belê. Îro xeber û namûs wextê em li hev vegerin em hemû pismam û dost û heval û dotmam û em hemû yê hev in, mirov in, em hemû bi hev dûr derdikevin. Yanî xebereke ji qehremanê Êzîdî re bidê ji dêka min re didê. Ê qe ji Şîraz re didê wilo, ê ji filan kes re didê û bêvan kes be. Esasen Milet pêşketina wana li ser meselê teknolojî îro derdikevê, ji bo ku honerînê xwe bi hevdû bigdê û rexne û rexnedarî çê bibê ji bo xwe bi hevdû re rêkekê fahiş bibînê. Belê. Lê mixabin ev fîsbok di layfaytê xwe de bûne nakokî û her yekê bûne weke dibê taratê şexsî û ez ê te hemû evna bi rastî sîlahê yê însanê zîîf bê. Ê bê qewet bê. Ê ku tiştekî wî di nav tişta de nebê, xeber silahî wî ye. Belê. Ez xwazim rexnekê jî û ez xwazim vê jî, yanî ew daxwazî ji weka ji bavê Çîmenî Delal ku duh gundê Berzan bi mubaderê re bû, bavê Hekîm. Bavê Hekîm. Gundê Berzan yanî bi taybetirî ew malpera wêne yan ku mubadera xêrê xwestin ku di neqeba wê Birayê min tu bisekine bavê Nofa, bavê Nofa deqakê rehêm. Tu ser xetê bisekine birayê min heta bavê Nofa ya xwe xelas kê tu pişt re biştexile. Baş e. Bavê Nofa kerem ke. Tamam. Baş e. Kerem ke bavê Nofa. Bavê Hekîm bi min re ştexilî got hal û mesele wilo ye, em hevdû re ştexilîn. Ji xwe sipasiya herî mezin ji bona bavê Hekîm. Te dît sê du sê car em navî gotiye. Ez nizam ne min re ne na. Sipasiya herî mezin ji bona wî dikim. Çavî maç dikim birayê min. Belê. Ji ber gundê Berzan û kadirê wê na û îdareta wê na jî karekî pîroz dike. Yanî heta îro malpera wana malpereke pîroz e û paqij e. Heta îro nakokî wilo yanî tiştekî wilo em dixwazin. Ji ber wilo ez spasiyê didim me bavê Hekîm Meksîm Bira. û Felek û di Belê birayê min deqakê bavê Nofa deqakê ber ba ber bavê Nofa bisekine deqakê birayê min. Bavê Nofa yekî dil ser xetê ya. Bavê Nofa deqakê rihê min tu bisekine ser xetê. Biraderkî dijî me re birayê min êvara te bi xêr. Alo. Êvara te bi xêr bira. Bira ez cina te û cina Tausê Melek nim. Ê de baş e. Dixwa te û dixwa Tausê. Ê de aha. De were birayê min. A. A çi bêjim vî? A çi bêjim vî? Hêdî bisekine. Ev çi ev çi hov e, ev çi mirov e, ev çi exlaq e. Tu zanibê ku ev. Xilafê însanetiyê û kurdewariyê û tê şeref û namûsa vî kesî ev edeng nîne. Hatiye nakokiya bigerê. Ez ê reqema wî, ez ê reqema wî ji we re binivîsim birayê min. Devêje ku niha qehreman Êzîdî devê xwe vekê li pêxemberê vî û li şerefa vî û namûsa vî rast bikê hûn ê qehreman Êzîdî aîl bikin birawo. Ê? Na, na. Ê niha ez devê xwe li pêxemberê yî vekim, li Mihemedê yî vekim, li ser cilkanê mêjê hûn ê qehreman Êzîdî aîl bikin. Niha ne ji heqê min e vêca birayê delal, ne ji heqê min e ku niha ez li pêxemberê vî de bikifirim. Ez bi Qur'ana vî de bikifirim û ez ez nizanim çi Şêx Ebdilqadirê Kêlanî ez bikim bi lingê xwe û dev jê bigerim. Ê birayê min. Ka çi ji vî bênamûsî re bêjim? Alo êvar baş. Heyf û mixabin. Alo. Ê. Kî ye min re birayê me vîdeoya xwe kêm bikin birayê me. Kî ye me re. Ser çave. Alo birayê Qehrema çawanî? Ser çavê min. Ez ser layfê me. Erê. Ez Quranê nêm we jina me. Na. Ma fêm kir. Ma fêm kir Xwedê. Ma çi fêm kir dikaribê me got rexne û rexnedarî ne problem sîlahê van zihîfa sîlahê vana bes xeber in û gotin in. Herin exlaqê ola ola xwe biverin bê çi exlaq tê de ne. Ez ê reqema wî ji we re ew bikim birano. Pêxemberê xwe meyzênin qeysenê îslamê wextê xeber ji însanan re dida û serê însanan jê dikir innehu le'anun şettam. Hê ê go kesî ji bela wî û xwe 1400 sal. Ez ê reqema ji we re biseptînim gelî bira. Yanî serê 80% ji va însana elimiye lenetê bênê û xebera bikê ji ber sîlahê wa û pêxemberê wa eve. Lê sîlahê me ke însan û ke însanê aştîxwaz sîlahê me em dibêjin gerek em yekîtîkekê bikin nav hevdû de. Em bi hevdû re şiyar bin, em hevdû re em rêkeke paqij bidine hev. Ne em hatine em em li ser cîgê de em bêjin melek. Heyf, Melekê Tawûs ne kêm dibe ji bo gotineke yekî rezîlî weke te ev 1400 sal ola qirêj Wehşiyet derbas bû Rojhilata Navîn dixwest navê Tawusê Melek, îro navê Tawusê Melek li her malê ye û ne kêm bûye jê. Ewî şerê şerê Tawusê Melek rokekê sîlah ne Baş e tu bisekine ser xetê be birayê min gotina xwe di layfê de bêje bibim dengê te helen re ehê. Baş e birayê min baş e. Îro ev kesên weke vana ev ev xwînmijên kurên har ê ku îro reha xwe û simbêlê xwe xwe ditobizên 24 saetan li cem Tirk û Ereb û Farisa herin meyzên bênamûsa we giha çi ji ber olekê ku şeref û namûsa te jî nehiştin hemû kirine ji bo helal kirin hûn bûne sebiya heta mêr bûne sebiyê îslamî. Hatiye di ser layfekê ku em dixwazin yekîtîkekê çêbikin, em bê silhekê û nema xeber û nema xêv bibin, îro hatiye ev ê tiştekê bike. Gelo ji xwe re pêş de qarûna ku te xeber ji namûsa xwe re. Av reqema wî ye gelî bira, av reqema wî ye êgo bixwaze vêca vêca ûn jî êgo bixwaze telefonê bidê vî birayim aha vi reqem bû ji min re hat ûn jî telefonê bidinê û vêca bersiva wî bidin. Va min reqema ji we re nivîsandiye. Navê Çîmen ez bi rastî jî yanî evîna yanî ez dîsa jî yanî weke dibêje em dimeşin û ev haşa sa direyin. Yanî problema me divê ge em ke bi exlaqê xwe bikin em Kurdê Rojava bi taybetî em em yek em yek bin. Problema me di partiya de nîne, em ê rexna wan bikin, di cihê devera de bin, em ê rexna serokatiyê bikin, lê xeta sor ew cangoriyê me ne, ew kesên xwîn rijandin ji bo vê xakê. Bavê Nofa, Bavê Nofa, Bavê Nofa baş e rehim telefon gelkî ji min re tên çavê te maç kim. Ser çavê min ser serê min. Ser çavê min ser serê min. Oxir bê. Deqakê birayê min ser çavê min oxir bê ser çavê. Êvar baş biraw. Alo. Êvar baş. Kiye mira? Alo çawanî? Wey tu sabi kim? Min gil birayê qehreman. Kerem ke birayê min zibtara mibtara ma. Kerem ke. Alo çawanî birayê qehreman? Tu sabi kiye mira navê te bixêr? Ez? A. Êzidî Iraqê me mid vêt xebera bi deme wî Kurdê Ê birayê me ew ê xeber dayna birayê me birayê me min reqama wî nivîsandiya reqama wî li ser a min sebitandiya telefonê bidiyê te divê te divê çi bûyî û dînê wî û Allahê wî bike birayê min qurbana çavê te em ne ha va minî sebitandî minî ser reqamê sebitandî birayê min vêce hûn hûn çi bêjinê bêjinê. Talyayê 66 e. Talyayê 66 e saet xweş birayê min. Ber sefha me wilo nebe birayê min. Çavê te maç kim birayê min. Birayê min na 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 ez karim birayê min birayê min ez karim niha wî û pêxemberê wî ez bikim bin lingê xwe. Birayê min em xwe wekî bênamûs nakin û telefon. Erê. Baş e. Baş baş e birayê min. Baş e çavê te maç kim birayê min oxir bê birayê min na rihim na. Na rihim na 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 na. Bila xwe veke çavê te maç kim dem xatirê te. Na rihê min na na şev baş birayê. Baş e. Çavê te maç kim birayê min o çavê te maç kim şeva te mînê xweş birayê min. Xem nakê ser serê min oxir bê ser çavê min. Telefona wî li ser e bira û telefonê bide ez jî zê piştre dengê xwe jê re bişînim. Qehreman Êzîdî wî qonzowa bernadê birayê min. Heger ji pişta bavê xwe biv reqema ku dê ya 0042 ya kujan welatî ye. Ma go ma go kurê qehbûna zilam bûa vê kêlîkê hat ev xeberdan birayê min. Nehat xeber nedan. Ê wexta ku xebera ji Tawusî Melekê min re bidê, wele birayê min, ez ê Allahê wî û pêxemberê wî jî bikim bi lingê xwe. Ê êvar baş. Hadi. Alo êvar baş. Êvar. Alo. Êvar baş birawo çima naşo. Birayê qehreman çawa ye? Wey tu sabe rehim tu çawa nî birawo? Çawa ye êvar baş serre û ji temaşevanê êjar jî. Ser çavê min kî ye min re birayê min? Dengê me dirwana. Belê kî ye min re? Birayê qehreman hema go Dengê dengê tê te? Dengê te tê min navê te bi xêr. Layfa te layfa pîroz û kesê ku xeber dan jî hema xwe ne gopîne. Tu camêrî birayê min. Navê min Hemê ye, ez ji bajarê ez ji Rojava min ji bajarê Qamişlo me. Ser çavê min birakê Hemê. Ser serê min. Bira Hemê. Alo. Ez Rojava. Reqema te qut bê. Birayê qehreman kesê ku derdikeve neqdayê jî dike nizanî ku neqdayê jî bike. Ji 2011 de heta niha elo elo. Belê belê. Biştala biştala. Qut dibe erê. Belê. Biştexle biştexle birayê min. Birayê Hemê. Dengê te tê me biştexle. Deştê dengê te tê me biştexle. Birayê qehreman wilo baş wilo. Baş e baş e dengê te tê biştexle. Min got kesê derdikeve neqda jî dike nizane neqda jî bike. Yani 2011 de heta niha miletê Kurd vê îş û mereziyê de derbas dibe. Miletê Kurd vê îş û mereziyê de derbas dibe ev şehîdê ku danîne yani şehîd ji başûr bê ji rojava bê ji bakur bê giş yek e. Te jû fêm kir çawa? Belê belê. Yani kesê derdikeve got şehîda xebera diya ma ev şehîdê hanê çi şaştî kir heta xebera jê şaştî şaştiya çi kir şaştî kir xwe şehîd çû ji bo xatirê ku welatê te jî çêbe wek welatê elemê. Belê. Şehîd çû ji bo ew pispora ku heywanê Tirkî davêt ser zarokê me zarokê me dikuştin. Şehîd çû ji bo ku ew heywanê Tirkî pisporê nabê ji ser me ew zarokê şewitî. Belê. A şehîd çû ji bo wî tiştî. Erê. Şehîd çû ji bo xatirê heqekî te jî bistîne wek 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 welatê cîranê te. Belê. Yani kesê ku derdikeve bera niqda bike. Bes neqid ne bi xebera. Belê. Ma tu xebera bide ji ji jina mir û jina te û ji xwe mir û ji xwe te ma tu çi fêde bike? Çavê te maç dikim birayê Hemê. Telefon ji me re gelek tê. Niqda bikin ne muşkile yani kesê ku rojava kar dike mesûl bin kî be bera niqda bikin. Baş e Carna birayê. jê zirûf nasemihîne ku hes ji destê wan derkeve. Baş e Carna jê birayê mero min. civîna çê dike, mero civînê xwe de diştexil li ser waqeyê erdê nabok evdo. Piçik zehmetî derbas dibin. Anûrê. Gelek spas birayê Hemê telefon telefonê ji min re tên çavê te maşka. Kesê gul Qendîlê jî keç û xortê Qendîlê jî ew jî giş miqedes in yanî derketine wê de ne go derketine derketine go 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 derketine go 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 tiştekî ji welatê xwe re bikin û go derketine go go milet parêzin go welatekî çêkin ne derketine go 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 milet bixapînin û milet bikujin. Birayê me vê got telefonayî min sebitandî ewê got telefon dayî min û xeber dayî min. Baş e birayê hemê çavê te maç kim şeva te bînê xweş birayê min. Ser serê min ser çavê min oxir bê birayê min ser çavê min. Ez hêvî kim we reqema wî nivîsand bê ji xwe re. Baş e birayê min çavê we maç kim zê reqema wî rakim. Ya vî gewadî ta ti kes şaş nebê. Ev bêbav hat got bes problema çêkê. Dibêje qehremanê Êzîdî got bi ser layfê bûwa bi sewt û sora ta min zanîbûwa çi bersivayî bidim. Elo êvar baş. Êvar baş kekê qehreman tu çawa yî tu baş î? Ser serê min ser çavê min kê min re biraw. Dengê vîdeoya xwe kêm bike dengê vîdeoyê kêm bike. Kekê qehreman tu çawa yî tu baş î? Dengê vîdeoyê kêm bike dengê vîdeoyê kêm bike birayê min li min bihese li telefonê bihese. Ji kê re dibêjî? Tu ji min re dibêjî? Na ez ji pîrika xwe re bêjim erê ji te re bêjim. Erê dengê vîdeoyê kêm bike bi min re biştexile bi telefonê. Ê temam temam ez telefonê bi te re ma ez vîdeo bi te re ma. Ê de na na bigo vîdeo ki li cem te pê xistiye dengê min li hev di vegerê. Na wisa wilo. Ê de vam de ka biştexile. Kerem ka kiye me re. Çêbû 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 kiye me re. Ez dostekî te ma jî xalê te ma. Serçavê min xalo bi xêrê Xwedê hatî. Çawa yî tu baş î? Wey tu sax bê ser çavê min. Îro îro dengê te dengê heqî ye ya dengê rêbaza Birzaniyê Nemir e û rêbaza Serok Abdullah Ocalan. Tu camêr î brao. Spasiya te dikim. Em hêvîdar in ku dîn bi vî dengî te bike kekê qehreman. Temam? Belê. Û nakokî û xeber û bêrêzî ne exlaqê her du terefan e û çênavê win dilê hevdu bihêlin. Wallah ava sê heyva ez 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 temaşeyê we dikim eqsim bila ez temaşeyê we dikim ez digirîm. Ez Egît bi ser ser xetê. Ev xortê kurd ev gêncê kurd Egît. Va gotina û va axiftinê ne baş Deqakê dibêne we jî hevdu bi rastî jî hûn me têşênin wilo. Erê. Yanî bilfi'lî ev ne rêbaza Berzanî ye û ne rêbaza Qad Qad Abdullah Ocalan e û ne îdara we jî ya Berzanî ne mir û ne îdara Belê. Ne îdara pkk û PYD û PYJ. Yanî ev tiştî hane ke bi rastî gerek hûn ser zimanê xwe rakin û bal hevdu vegerin hûn birayê hev in. Îro dijmin dibînê dagirker yanî ê heşî hazir a dûrî wecihê mêvan a. Me jî nebê tirk çi serê me dikin, Îran hero hero me daleqênin. Nîzama Be'sîya efleq bi çi ji me kirin eva sedê sala ye. Kerkûk çû, Efrîn çû yanî gerek e em ji va tişta gerek e em hêz bigirin û em kurd bi xwe bi xwe gerek em behsa Dijminê xwe bikin, em şerê dijminê xwe bikin, em ne kurd xwe bi xwe şerê hevdu bikin kekê delal û hêja. Hûn roniya çavê min in kekê qehreman, ez hêvîdar im ku ev dengê te bê alatûl, tu bi vî dengî bakê, heta lew xeberek jî bê te, redda te sikî neke, ew însanê ku îro xeberekê bikê birayê xwe yê kurd, bilfi'le wê şevê gorazê wê bi xwe bihisê ino tiştekî xeletê kiriye. Wê ew bi xwe bihisê ino tiştekî xeletê kiriye. Em hêvîdar in hûn her du jî Her du teref nema nakokî çê bibin û em şerê dijminê xwe bikin bê çi bi serê me tê. Belê çavê te maç kim destê te maç kim xalo gelek spas telefonê min gelik hena. Sipasiya te dikim û hêvîdar im ku hûn li hevdu vegerin û hûn kurd û birayê hevdu ne û xwîna me yek e û destê me yek e û hişyarî hevdu bin ha ji hevdu hebin qurban. Çavê te maşallah. Gelek spas ser serê min rihê min ser çavê min. Ser çavê min silav û rêz. Deqakê biraw te ser xetê bisekine. Birayê Egîd. Alo. Birayê Egît êvara te bi xêr kezeb. Êvara te bi xêr a te û a mêvanê te. Wey ser çavê min bi xêrê Xwedê. Min dixweste ez çend gotina bikim ez hêvîdar im ku dengê min derdikeve. Belê dengê te dengê te derkeve bravo kerem ka. Pêşî çi mêvanê bi me re û kesê ku dilxwaz ez çaviyî maçî dikim û. Yaw birayê min ne hewce ye ûn vêce niha mijarê bikin dînî qurbana çavê we. Wî gotini got, min deh gotin bi mane jî lê vegerandin û min reqema wî jî nivîsand ûn jî reqemê bidinê dînê wî û xwedê bikim ûn bavêjin zibalî. Birayê min rihê min mijara me ne ew mijara û mijara me ne dîne vê kêlîkê. Yanî ê aliyê me ê aliyê me bi gelî birayê min î êzîdî û bela xwe jê vekin bela xwe jê vekin birayê min. Ma bi xwedê ti kes ji we wek min zanê bersiva wan bidê. Çavê we maç dikim bela xwe jê vekin ber mijar xera nebe û mijar nebe dînî. Mijara me îro em hatine biratîkê camêrîkê li ser van layfa em ji hevdi dixwazin. Heger neqd hebin em neqdê xwe bi camêrî bikin, em bi dostanî bikin, em bi biratî bikin ji ber ku em heme hev dinaskin. Em heme zanin kî kurê kî ya. Ne baş e, ne xweş e birayê min. Kerem ke birayê Engîn. Bibûre. Hevalê Qahreman, Me got kî ez çavê mêvana teva maçî dikim û hevalê bi min re û şervanî got niha bi min re jî çavê wan yek yek maçî dikim û ew bi şêr ji vir heta erda Swêdê ev a didwa. Ser çavê. Ez ê tenê tişt bibêjim li ser vê layfa te rastî mijara me îro mijareke cuda yê lê Belê. Belê. Ji bo weke van kesatiyê Tu bisekine birayê min ser xetê. Alo, alo êvar baş birayê Qehreman. Tu deqakê bisekine birayê min, tu deqakê bisekine heta Egîd xelas bê dora te ye. Baş e. Bela, bela, bela. Ê Tamam. baş e. De kerem ke Egîd. Evî cara hezarî xistiye bila ala bena xwe fire bike. Erê. Ez ê niha tiştî tenê bêjim. Bêje. Yê go were dîsa bi ser navê Tawusî Melek yan bi ser şervana û serokatî hîna ew nas dike, nas dike qehreman û egîd, leşgerê Apo û Tawusî Melek in. Heger me cil li xwe kir wê çaxê ca em ê di em ê em ê em ê di di koka Mihemedê war Na na birayê Egîd bela bela xwe veke. Bila bi însanetî, bila bi însanetî weke zilama werin, wexta ku win behsa şervana yan Tawusî Melek bikin, vê çaxê camê cilê xwe xweşik li xwe kina valê qehreman. Xuyayî bi van kûçkana re bi xweşkawî re derbas nabe. Ê ji min re bêje fitne ma fitne, ev ez hêvîdar im tu xwe derxê Na birayê birayê Egîd birayê Egîd birayê Egîd birayê Egîd ev yek bû ka nizan bezê guhê wî ji ku derê bira wî rabû xeber dane xeber dan xem nakê bersiv jê re hat dan çavê te maç dikim ne hewceya îro roja biratiya roja silheya birayê min ê go destê biratiyê bidê me mê bidinê destê biratiyê nedê me birayê me em jî nadinê ser sera û ser çava erê temam temam birayê min. Lê hûn bênamûsê weke vî niha derket behsa navê Tawusî Melek bike yan malbata te bike yan serok bike yan şervana bike wê çaxê ca dibe hesabekî dî. Çavê te maç kim Egît mêvanêm gelik hene. Egîtê min mêvanêm gelik hene birayim tu ne xerîbî çavê te maç dikim silav û rêz. Ser çavê. Ser serê min. Ser çavê min oxir bê. Baş e rihê min oxir bê ser çavê min Egît. Û bir bêna te fira bê oxir bê bira. Ser çavê min. Êvar baş biraw. Alo êvar baş biray Qaraman. Ser çavê min kîye mira. Wala başî memnûn bes ez tiştekî ji birayê xwe re bêjim ez bêjim yanî hemî kurdê di Iraqê em em hemî Belê. em hemî bi şervanekî ne yanî bi şervanekî PPK'ê ne ku ji ber ve Êzidî em em Êzidî hemî xilas bes ew hemî zanin Hemî zanin, Kurd û Bisilman û Êzidî û Mesîhî û hemî diyanet zanin kê em hê kê em hiştîn û kê em xilas kirîn. Belê. Û ez niha li Almanya me û ez te re me. Bes eyb e û şerm e bo wî ew kesên niha xeber bi Melekê Tawus gotîn û têlefûna xwe ranaket û ciwabê nade. Çavê te maç Ma niha Kurd niha niha birayê birayê Qahreman zanî niha Kurdêt me yê Sûrî em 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 Kurdêt Iraqê emî li gel Êzidiya em qurbana Kurdêt ê Sûrî bîn. Boçî? Çimkî ferq û cidayî nîne. Ferq û ci niha Kurdêt me yê Sûrî elenî dibêjin em eslê me em Êzidî bûn em çûn bisilman bîn me bi DAIŞ'ê xe me bi DAIŞ'ê dibêjin me bi DAIŞ'ê me me Êzidiyatî û bisilmanetî me nas kir. Yanî dibêjin niha eslen dibêjin dibêjin niha tên şerê me dikin Bi sor û sor yanî dibêjne me û ne bisilman in. Yanî dibêjne me em em dijminê we ne têna me şerê me. Yanî ew xwe îtirafê bi devê xwe dikin. Ez vê ez vê ez vê cwa ez vê sualê ji wan kurdê êt Iraqê bisilman dikim. Ew no kurdê Iraqê bû sila xeber dayîne Na na Melekê Tawus. Ne xema birayê min ne xema ne xema ez ê reda wî wek kêfa we bidim çavê we maş Erê çavê te erê ji maş ma dikim. ma ez ê ez ê telefona wî dikim cewabê nade te. Eb eb sewt eb sure eb eb whatsappê eb rasîdî eb hemî tişta em ê em ê rêka ez ê telefona wî dikim cewabê. Baş e birayê Boçî min. Ew nizan cewabê bide. Çimkî ew zan eslê wî kî ye. Eslê wî dinya alem kurd hemî zanin eslê wan kî ye. Eslê Çavê wan te kî maç ye. kim. Kurd Çavê hemî zanin eslê eslê kurda kî ye. Çavê te maç kim birayê min Na gelek û ew spas. zanin. Gelek Îca spas ji ber birawo. hinê min diviya ez bijime birayê xwe yê qehreman û ya duwê şik ya duwê şik zanîn çawa yanî Êzidiyên Iraqê Newêrin te ra biştexilin. Newêrin. Boçî? Zanî boçî? Çimkî firotîn ew zan ew zan ew zan newêrin. Baş e Ew bira xwe newêrin. Baş e birayê min Erê. o baş e çavê te maç Baş e kim mamû şeva te Sebaş. bîne xweş ser çavê min birayê Silavê min. min bo hemiyê Oxir cemaîrê bej te. bona te jî Xêr silav û bikî. rêz birayê min ser çavê min. Birano ez hêvî kim mijar nebê dînî. Yanî hinek jî hatine hebê çima hûn xebera ji pêxemberê me re din. Ya nizanim çi. Birayê min yekî ji we hat xeber ji me re dan. Em nizan bezê guhê ji ku derê min hêvî kin wilo nebê. Te fêm kir. Alo. Alo. Ez ê telefonik di jî bidim birano û ez naxwazim mijar bibê dînî ke ez ê birakê Îmad re biştexlim. Mehmûd Ebû Dilo ez ê ji te jî re lêxim. Ranajê. Bira ez ê vêya di bigirim ta mijar li bin guhê hev di nekevê. Ez ê bi Ebû Dilo re biştexlim. Telefonê bidim Ebû Dilo. Nema rajim reqema diz nema rajimê birano ber ti kes nebê ka raj telefona me. Ez naxwazim yanî îro rojek em xwazin biratîkê bi hev re bimeşînin. Em nehatine li vê derê rabin şer û pevçûn. Ka û mêr bê ew ê ku xeber dayîn bir werê ser layîfa min layîfê min zeh bin. Werê bibê mêvanê layîfê bi sewt û sûr ez ê hingî zanim bersiva wî çilo bidim. Birakê serçavên bavê dilo. Êvar baş Êvara te û mêvanê te gişa bi xêr Wê ser çav. Vê vê mijara hanê bûk hat ser wînê ew ê însanekî bênamûs heçî hezira derket xeber da ne mişkîl hake. Ew bi eslê xwe dike tu mijara xwe newguher bera tu wilo bi qehreman çavê te bixwim. Xwedê tiştek wek kurdê rojava paqij û û û qenc tune ye. Bera em li hev bikin êzîdî çi ye Bisilman çi ne em giş birê hev in qurban em giş kurd in berî her tiştî. Belê bira. Vî mewduê hanê mijara ser mesela dîn û madî nexin meseleyê du bera layk paqij bibû û ez qurbana çavê mêvana bim jî mêvanê delal kes di vî mewduê neştexile yanî ser dîn kes îhana dîn nake herê kil mîn ele dîn û Allah yehînû. Belê bira. Bera kes nevê însanekî bê edeb derket şexalî got derî telefona rajê qehremanê delalî binê bê kî yî û ji ku diştexile û dûr e deyn ber layvê. Baş e bira. Xeberek jî da tu tenê pê bihis. Baş e bira baş e çavê te maç be. Û ez çavê te û mêvanê te maç dikim ji ji Almanya heya cem te. Gelek spas bavê dilo silav û rêzê min ji bona te û çavê we jî maç dikim û gelek spas birayê min ser serê min rihê min û ser çavê min oxir bê kezeb. Birano em jî hêdî hêdî em ê vêce layfa xwe bigirin. Ev layf min vekir û ez hêvî kim ev bigihê hemiçka jî, bigihê cemaeta nehec jî, ê ku xwe nehec dibînê, heger hurmeta nehec digirin û heger rasta însanî bi hurmet in û heger rasta însanî ku iş dayik û bavê xwe dikin, ez hêvî kim ji dayik û bavê ti kesî re û şervanê ti kesî re xebera nedin û ji ti rêxistina re xebera nedin. Birayê min destê biratiyê dîsa piştî vaqa tişta ez dirêj dikim ji bona we. Ez dîsa dibêjim hûn birayê me ne. Dayikê we dayikê me ne, xwîşkê me ê xwîşkê we ê me ne û ê me jî ê we ne birayê min. Û em tevda hevdi nas dikin, em tevda wek malbat kin. Ber ev xerabûn di nav me de nemîne û ev xerabûn bes çêbibe di nava me de. Yekî ku ket nav we jî û ev tişt gotin, wî însanî qut bikin yan jî wî blok bikin. Wexta ku însankî rabû layfkê di dua sêya zimanê xwe dirêj kir we her sêka ew blok kir. Bidne ehed min mij. Ê birayê min ka bi Xwedê ez nema wêrim nizanim kujanî derê xem jî hemiçik jî ê nenasin birayê Osman Guden jî me re ya birayê min. Ez ê birayê Osman Guden derê xim. Ez ê. Û em hêvî kin em serê hevdi bes bêşînin. Em bes serê hevdi bêşînin. Bavê Seîdê. Êvara te bi xêr birakê Osman. Serçavê. Şev baş bira, çawa yî? Wey serçavê min çawa nî birakê Osman? Wala çavê te maç dikim baş im. Kêf hal? Te bitekne ser xetê deqakê birakê Osman me re te ew jî xelas bê. Kerem ke birayê Osman çawa nî baş î tu rehet î? Wala çavê te maç dikim silav. Tu jî baş î rewşa we çi ye? Gelek spas, gelek spas çavê te maç Bi rastî ez ez li mêvaniyê me we ne bi tenê me jî wisa min te ez sedemê min hima ji te re şand te got ez destê biratiyê îşev dirêj dikim ji hemî biradera re min min sa kir wisa di layfekî çend roj berê de wisa Nerehetiyek, dil dil dilêşek çêbûbû di navbera te û hinek biradera de bawer im ew jî ji xwe miletê me ne. Ez pê biçekî dilgiran bûm. Min got ez vê piştgiriya te bikim bêjim ya meriv hevkuje jî merivê hevveşêre lo. He? Ê rast e wilo ne xebera te ya. Lê belê Deqakê bira. Birayê min wexta ku hidûd û sînor derbas bûn zanibe bersivê werê dan. Yanî min jî şeftira di min û birakê Egîd jî me bersiv da bi rastî bersivê me jî gelkî tûj bûn. Lê belê me bêhna xwe gelkî jê fera kir birayê Osman. Me gelkî jî bêhna xwe fera kir vêce camêrê wek te ketin nabeyna me, camêrê wek te hatin got qehreman em hêvî kin got destê biratiyê dirêj bikê û ev nakokî ji nav me rabin ew bibin. Te dît hel bû mesele hel bû ez hêvî kim bêje berdewam bibe ev hel. Ne Erê got sibe dîsa rabin û li gotinê xwe biqulbin û Ez ê dîsa rabin. ez ê ez ê şîretekê li birayê xwe bikim. Ez naxwazim xwedênekî meelmiyê jî bikim. Kerem ke. Ê min Ewkeke min e wisa heye, heke bêjin siyaset, heke bêjin polîtîk, heke bêjin çi navî lê dikin bikin. Yekî çiqa kevira bavê min jî bavêje min jî ez nan davêjimê. Ê ew gavê kevirê wî xilas dibe li dora xwe birêne nan e li dora wî ew jî inca nan bavêje. Bi tu jî wisa bike. Na bi Xwedê birayê min wisa nakim. Na bi Xwedê. Eger bû kevirê eger bû kevirê deha ez ê latikê ser de bavêjim. Çavê te baş dikim birayê Osman tu li mêvandariya yê riho. Belê. Silavê min silavê min te re û ji mêvanê te re û hev û dinê efo bikin baştir e. Baş e birayê min ser çavê min oxir bê birayê Osman. Ser serê min. Yo. Ez hêvî kim dengê me bê çê bavê Seîd êvara te bi xêr rehim. Destpêkê de êvar baş te û temaşevanan re û destpêkê de îro rojbûna seroka em li hemû miletê Kurd û Kurdistanê pîroz dikin, şervanê xwe pîroz dikin, pkk xwe pîroz dikin, pêşmergê xwe pîroz dikin. Em hêvî dikin rojbîneka Biratiyê bê distê ku em bi hemû biratiyê bi hev re girê bidin. Ez hêvî dikim ku kesek nekeve di vê layfê de şaşîtiya û xeberê nebaş ji kesî re nedeynê. Em hemû birayê hev in, em hemû dostê hev in. Camêr ketine meselê de her kesekî ji dama xwe û ji başiyê û ji camêriyê. Ku ev tişta herê serî, ez hêvî dikim her layfeke ku werê vekirin ji kîja cihî dibê bila bibe ku em hemû biratî bin, em hemû bi dilxweşî bin, em hêvî dikin ku em hemû rojekê li hev jî kom bibin wek birayê me Qehreman Êzîdî wek canekî. Şev baş silav û rêz ji bo te û mîvanê te birayê Qehreman birayê delal. Pêş çavê min te ser xetê me birayê min. Em hemû li hevdû guhdar bikin, em rabin em wek kesê Ewropa em hemû distê xwe bidine distê biratiyê. Ez li gotinê ê cem te diştexilê ez dibîzim ha. Ez dibîjim nama min gihawa silav û rêzê min ji te û mêvanê te re. Şev baş û li hemû bêne xweşiyê de bijî Kurd bijî Kurdistan silav û rêzê min ji we re. Ser çavê min ser serê min. Ebû Mehmûd êvara te bi xêr rihê me. Ser çavê min birayê qehreman dilê min ser çavê min birayê qehreman binêre wê rojê tevî ez te re derketim û tevî 2700 însan 600 însan li me dinêrî binê îro ji wê rojê xweştir e. Bes niha însan ilim yanî mera mecbûr dike mecbûr dike mecbûr dike lê hema îro saeta we xweş bikin em hîro gî Kurd in em gişkî birayê hev in welle ku em Kurd nebin yek wê va zarokê me çûçik rabin rok werê wê neelê li va paşeroja me wînê. Kurdê me, însanê me ê li Ewropa, ê li deran, li kur dibê heta 1037 însan bi me re ne. Wexta win bibêjin dilê me li ser Rojavayê, win di nêv şehîdê me de ciyan dikin. Win di nêv hêsrê dayikê şehîda de ciyan dikin. Win di dilê me de ciyan dikin. Win di kezeba me de ciyan dikin. Mebêjin em li Ewropa ne. Hema tiştekî bi ujdan, tiştekî bi ehlaqî, tiştekî xweş ez qurbane we û ez tême çavê we û pîreka qehreman jî xamê û namûsa mê û a cemaeta ku divê em felsefa. Xêratî bavê Aşûr. Ez heqê bavê Aşûr jî de hebikî şaş bûm min got bavê Aşûr admînê Bedre lê ne bavê Aşûr derket çavî maç dikim. Na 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 kek qehreman ez qur. Bedir gotiye tu navê min bêjê Bedir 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 Bedir. Hava Bedir bi navê te got bira were were bi bikuje. Na na birayê Bedir jî min dihênî nihêrî min dî besekî xwe vekirî zilam şesid însan vê rey û dibêjê heger ku bavê min bê û ku ca min bê yek însan xebera bibêjê divê ez ê wî hezif bikim. Binê Kurd wela em şuca in. Em em li hev vegerin. Yanî xeber ti carî ana dibêjin ji hev re xebera nebêjin. Na tiştekî din cem hê. Ne ji hev re. Ê ku seroka re xebera bibêjê, ê ku şehîda re xebera bibêjê, wê dîsa xebera bibîzê. Bes na, mebêjin. Wek zilaman lo qehreman Êzîdî îro fikra wî ji PYD hez dike û fikra te jî ji rêbaziya Mela Mistefa Berezanî hez dike. Em ne dijminê we herdiyan in. Wek zilaman bi hevdu re derkevin, hevdu bi qinaetekê gînin, hevdu bi tiştekî gînin. Ne wele yanî bi xeberan tişt hel nabê û ez tême çavê we teve va porê min ê gewr û teve va rîyê min ê gewr ez çavê we maç dikim win kurd gî birayê me ne win cîgera me ne win kezeba me ne win dilê me ne win çavê me ne û her bijî ji çar parçeyê Kurdistanê re û ji nemir Mela Mistefa Berezanî re û ji serokê Kurdan Abdullah Ocalan re û ji birayê me Demirtaş re û ji cirêran Mezlûm Evdî re û ji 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 kek Mesûd Berezanî re û her bijî ji bêraqa Kurd û Kurdistanê teva. Çavê te maç kim ser çavê min ser serê min oxir bê rihê min. Oxir bê ser çavê min. Dengê min niha çilo li cema? Dengê min tê nayê. Gelî bira. Şewket Şewket tu çawa nî? Çavê te maç kim. Ay deng deng. Dengê min çawa li niha li cema? Deng dîsa tê nayê. Birakê Simko tu çawa nî? Deng gelkî baş e. Nayê. Yek deynê nayê. Yek deynê gelkî baş e. Mafî. Bavê can bê mafî. Ê wele birayê min. Sewt sewt. Ê baş e birayê min. Çavê we tev de maç dikim ez ê layfê bigirim û hêvî kim ev layfa me bigihê hemû biradera, bigihê hemû kesî dengê te û mê te. Zela ya û hin ji we bê zelal e û hin ji we bê deng nine. Min zanîbû zinka derbas kim deng namîne. Çavê we tev de maç kim û şeva we tev de mîne xweş û ez hêvî kim ku em destê biratiyê bidin hev, xeber ji nav me rabin û em xebera bes bikin hev. Birayê min niha dîsa camêrî û biratî ji wan re dibêjim em birayê hev in. Heger xeber ûn xeberê xwe dîsa gotinê xwe vegerin ûn dîsa wî karê xwe berdewam bikin. Bi rastî ez qebûl nakim dîsa. Ez dîsa ji we re bêjim ez qebûl nakim. Lê ez hêvî kim ûn jî destê biratiyê dirêj bikin. Ûn jî bes vî van insana derbas kin xwe re insanê ku bi şev û roj dijminatiyê bi şoreşa me û îdara me re bikê. Ûn jî rê nedin wan. Çavê we tevde maç kim û şeva we tevde bimînê xweş û gelek spas ji bona guhdariya we tevde.